Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Perwîn Yusuf derbarê parlamentoya li Sûriyê de diyar kir ku şêwazê ku îro li Sûriyê tê meşandin şêwazekî tayînkirinê ye. Perwîn Yusuf tekez kir ku divê temsîla Kurdan a di parlamentoyê de ji 40 kursiyan kêmtir nebe. Her wekî parastina hebûna jinan jî hebe. Sûrî'de hilbijartin têne çêkirin lêbelê dema ku tê rêbaz û mekanîzma ku tê pêkanîn tê dişopînê tê dibînê ku ne hilbijartin e ne jî em bêjin rengekî ji rengê guhertin û veguhertinê ye. Şêwazê ku îro tê meşandin di Sûrî de şêwazekî tayînkirî ye, zihniyeteke dixwaze tenê bi yek zihniyetê berleman, hikûmet û em bêjin hemê sazê û dewletê gorxwe bidê meşandin û bi yek me bi bawerîkî mezin em li benda bin ku herêmê me jî derbasîvan hilbijartina bibin û cihê xwe di nav berlemanê Sûrî de bigirin. Ew berlemanê ku hejmarê wê 210 endam e. Di nav van 210 endama da wê cihê gelê Kurd çi xasî bi tê de. Ji bo wê jî dema ku em bêjin herêma me sîstema hilbijartina danîn û a ku cihê herêma Cezîrê jî cihê xwe di nav vê berlemanê de bigire, em dibînin ku şûna ku mafê gelê Kurd ji bi qanûnê wan derxistiyan jî bi qerara ku taybetmendiyê herêmê Kurdî wê bimînin yanî taybet wê berçav werêgirtin lê em dibînin tê berçavbûn û tê taybetmendî lê van herîk û gelek partiyên ku Kurd li ser axa Rojavayê Kurdistanê me bi hev re ev şoreş dayê meşandin me helwestê xwe da diyarkirin ku em ê tevlî van hilbijartinê bi vê şîwazî nebin. Ji bo wê jî me daxuyaniyek da di wê daxuyanî de me got gerek e hejmara gelê Kurd wek yek kutlewerê destgirtin û gelê Kurd namzetê xwe diyar bike. Ne bi tayînkirina Şamê werê tayînkirin ev kursî ji filan partî ev kursî ji filan kesî re ye. Gelê Kurd îro pirsgirêkekî mezin di Sûrî de gerek werê çareserkirin. Gelê Kurd hebûne îro li Sûrî de. Ji bo wê jî gerek e nûnerên gelê Kurd ji îradeya gelê Kurd werê derxist. Ya ku rast ku heme pêkhate çawa em bêjin Sûrî welatekî zengîn e bi pêkhateyên xwe bi îradeya xwe azad rasta rast gerek ev berleman temsîla hemû pêkhateya bike. Yani di herêma Cezîrê de piraniyên Sûriyan û Aşûr û Kildan û Ermen jî hene. Mesela kota bi kursîkî tenê dayîna wan ev mafê wan naparêze. Her wiha ji bo jina gerek e mafê jina werê parasin. Ji bo wê lêvegerek yani tecrübekî me di rêveberiya Xweser de heye ku em kota van pêkhate ji bo parastî bin kot hatine diyarkirin. Em dixwazin di Sûrî de jî dîsa kota ku werê diyarkirin werê destnîşankirin û gor wê gelê Kurd namzetê xwe diyar bikin ne bi rengekî